Li ser êrişên DAIŞ'ê yên li ser civaka Êzidî hatî çêkirin ve du sal derbas bû. Di van êrişan de bi hezaran xelkên civaka Êzidî hatine kuştin û Amerîka ev komkujiya li ser Êzidî hatî çêkirin bi navê cenosîdê nas kir. Mîrê Êzidiyan Tehsîn Seîd Elî ji Dengê Amerîka re got Sunniyên herêmê alîkarî dane DAIŞ'ê û destûr dane wa bi hezaran Êzidiyan bikujine. Em hîn tê negihîştine çima Sunniyên herêmê em ji xwe re kirine armanc, ew ên ku em bi hezarsalan e bi hev re dijîn. Eger êrîşên wan li ser me ji bo kurdîtiya me ye, çima wan êrîşî kurdên din nekirin? Eger ew êrîşî me dikin ji ber ku ew bawer in em Xwedê ne nas in, ma em jî ne bawer in bi heman Xwedayî wek hemû ayînên din? Gelê Êzidî bi hezaran salan li Rojhilata Navîn dijîn, li bakurê Iraqê, bi taybetî li Herêmê Kurdistanê. Lê piştî êrişên DAIŞ'ê zîdetirê 400,000 Êzidî dest cih û warê xwe berdan û koçber bûne. Piraniyan wan niha li kampên penaberan dimînin. Tirsa Mîr Tehsîn Elî ew e ku gelê Êzidî hêdî nezivirin li ser warên xwe. Saab kulu saab. Em hest bi ewlekariyê nakin. Em nizanin di pêşerojê de em ê çawa baweriyê bi wan kesan bikin, ew kesên ku îxanet li me kirî. Hêzên Iraqê bi alîkariya hêzên Amerîka hewl didin ku bajarê Mûsilê ji destê DAIŞ'ê rizgar bike. Tirsa Êzidiya ew e ku şerê mezhebî dest pê bike. Xelkê Êzidî şer dike ji bo parastina herêmên xwe. Em hest bi aramiyê nakin di demekê de ku renge şerekî navxweyî bibe piştî rizgarkirina Mûsilê. Ji ber wilo em daxwaza parastina navnetewî dikin. Nêzê 3500 jin û keçên Êzidî wek koleyan di destê DAIŞ'ê de ne. Mîr Tehsîn Seîd Elî di serdana xwe ya Londra de got, Civaka Êzidî yê van kesên di destê DAIŞ'ê de bi avayekî baş yê pêşwazî bike, belkî ev kul û kedira di dilê wan de kêm bike.